Merhaba Jwara. Vê heftê bi pirtûkeke nû dîsal pêşberî we me, pirtûka ku vê heftê pêşniyazê we dikim ji bo xwendinê, ev pirtûk nivîskar jî, leheng jî jin in û êşa jinan e û yê ku em bêjin vê êşê ji me re vedibêjin jî dîsa wekî min got jin in. Yani ji pênû sal jina çend çîrokên bi êş ez ê pirtûkeke wisa îro pêşniyazê we bikim. Ka pirtûkê nîşanî we bidim. Bîst jin, bîst çîrok, antolojiya êşên jinan. Niha pirtûka çi ye hûn bibêjin, divê ez wisa ji we re pênase bikim. Antolojî bi Kurdî ew tişta ku meriv di antolojiyekî de em bêjin antolojiya êşên jinan çi ye? Di vir de bîst nivîskarên jin, jinên Kurd, hema ji her çar parçeyên Kurdistanê jî henin nivîskarên jin. Bi Kurdî behsa jiyana vanan dikin, dîrok em bêjin berhemên wan û pişra jî ji wê çîroka wan her yekek çîrokek xwe nivîsandiye, çîrokeke bi êş û tê de behsa êşa jinan, behsa em bêjin pirsgirêkên jinan dikin û di civakê de ev bi çi hawî em bêjin têne jiyandin, behsa wan dikin. Bi amin berhemeke gelek muhîm e ku mirov bi hema bi qas ku em bêjin şekî jî hay jê hebe û ango nas bike û jinên Kurd di edebiyatê de bibîne, hewceya serî li vê berhemê bide, him antolojî ye û him jî tê de çîrok hene û hûn ê bîst nivîskarên Kurd yên jin em bêjin nas bikin. û bi vî hawî bi rêya antolojî hûn dikarin van çîrokên wan jî berawirdî hev bikin ji ber ku wekî min got ji Efrînê heta em bêjin Makûyê û Amed û em bêjin Duhokê yanî ji hemî aliyên terefên Kurdistanê jin hene û bi pênûsa xwe çîrokên xwe nivîsîne. Bi rastî jî dema mirov ji dixûne ji xwe şahîdiya vê êşê, êşa jinan di nava civakê de dike. Ji ber wê min xwest ez vê heftê vê berhemê pêşniyaz bikim. Yê em ji weşanxaneya Nayê hatiye çapkirin pirtûk. Amedekar em bêjin yê ku wek edîtoriya pirtûkê jî kiriye, yanî Yasemîn Elbane. Û tê de hin nivîskarên ku hin nas dikin jî em nas dikin jî hene helbet. Tu nebejî bi rêya vê antolojiyê hûn dikarin gelek nivîskarên Kurd ên jin jî nas bikin. Dê bi rastî hûn ê Swêdê jê